Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Em kitêba Ehmedê Xanê di eqîdê de em wê ji hev re dibêjin. Betale tenasux mehale hulûl. Tenasux betal e, fikreke şaş e. Tenasux ev e, ev eqîde di dînê Hindûya de heye ku dibêjin rihê mesela insanekî ku bimire rihê wî derdikeve diçe dikeve tiştekî dî. Yanî eger ew insan di dinyayê de eger wexta sax bûye qencî kiriye filan kir rihê wî diçe dikeve tiştekî qenc de. Eger ku neqencî be rihê wî diçe dikeve tiştekî neqenc de. Yanî yanî rihê insanekî wexta mir vexud heywan bin wexta heywan bimirin rihê wan derdikeve diçe dikeve tişte heywaneke dî. Ya dikeve insanekî de ya dikeve mesela ya wesair yanî dibê wî şeklî gotine tenasux tiştekî wiha yanî baweriya axiretê inkar kirine gotine vî şeklî ye. Betale ev ev eqîdeke şaş hem muxalifê Quranê hem muxalifê sunnetê muxalifê her her tiştî ye. Lewra eşkere eşkere Xwedê Teala di Quranê de gotiye işte yanî gotiye qiyamet heye, axiret heye, cennet heye, cehennem heye, falan heye û ti delîleke ku yanî bêjin rihê tiştekî diçe dikeve tişkî de ne di ayetkî de ne di hedîskî ne tişkî de delîleke wî şeklî tune ji eqlê xwe ji ewka xwe ev tiştê hat gotine. Muhal e hulûl. Hulûl jî mihal e. Yanî hinek insanê şaş hene. Mesela van eqîdê şaş gotine haşa Xwedê Teala dibe ku bikeve bedena insanekî de. Yanî weke yanî haşa Xwedê Teala bikeve bedena mesela insanekî de. Wek hinek filla dibê haşa hulûlê Xwedê Teala ketiye bedena Îsa de. Ya xud hinek hinek van elewiyê ku tedî eqîdê wan zêde şaş in. Hineka gotine haşa Xwedê Teala ketiye bedena Elî de. Wesa erva tiştê wilo kelevacîk evana delîlekî wan ne ji Quranê ne ji sunnetê ne ji tiştekî delîlekî wa tune ji xwe re wilo şeytan bi wa daye ew kirinê bi şeklî va tiştê hanê dibêjin ti delîlek jê re tune bi eqîde batil in şaş in neûzûbîllah jî kufr e yanî. Çunku haşa Xwedê Teala yanî qedîm nakeve nav hadisî de yanî tiştê mexlûq xaliq nabe ku bikeve nav mexlûqî de. Bedena mexlûqa de tiştê ku xuliqandiye de. Weya qut mexlûq ti car xwe bi xaliq ve nagirin. Xaliq ti carî xwe bi mexlûqa ve nagir nakeve bedena wan de. Va tişta şaş in. Îttîhada du tiştan jî yanî di eynî anê de du tişt nabine tiştek. Yanî ku tiştekî ku meriv bibêje du tişt in û tev de bi hev de di hev de dihele dibe yek di yek tiştek ev ya tune ye. Yanî ji hevdu mutlaqa veqetandî ne dîne. Yanî mesela xaliq û mexlûq nabine yek. Ti carî xaliq nabe mexlûq, mexlûq nabe xaliq. Yanî nakevine nava hev, nabine yek yek tiştek. Evan eqîde ha şaş in. Îdî dibê eger tiştekî pir mucezza bikî, qebûl nakit îdî mucezza bikî. Ev jî di kitabê eqîdê de derbas dibe di nav ulemayê ilmê kelamî de. Vana tev ji mewzûî ilmê kelamî ne. Nav ulemayê ilmê kelamî de û di nav vanê fîlozofa de wilo ew çêbûne. Yanî ê fîlozofa gotine cuz'ê layê tecezza tine. Yanî cuz'ekî tiştî ku perçe bikî, perçe bikî, perçe bikî yanî heta hetayê wê perçe bibe. Ama ulemayê ehlê sunnet gotine tiştek wexta tu perçe bikî wê were dereceke ku îdî perçe ne mumkin be bibe. Wê were dereceke ku artıq perçekirin jê re tune ye. İşte ulema ehlê sunnet gotine kaînat ji cuz'ê la yetecezza van cuz'ê piçûkê ku îdî nayê perçekirin a gotiye kaînat ji ku navê danîna zerre zerre a gotine kaînat ji zerra ye ji atoma ye ku bi tirkî dibe atom kaînat ji atoma ye ev ecza Xwedê Teala wan dicivîne û dike tişt. Îdî tebî ilmê fena nû da nîşandan ku ev gotina yanî ehlê ulemayê ehlê sunnet da nîşandan ku gotina wan rast e. Lewra ev kaînata hanê her kesî qebûl kiriye ku ji hucra ji atoma ji zerra yanî Xwedê Teala civandiye û aniye ba hev û ew kiriye. Ev pişt re hatiye tespîtkirin, hatiye îspatkirin vêga îxtîlafeke bû şeklî nemaye. Ama berê ev îxtîlaf hebû. Îdî vanê fîlozofa jî digo heyûla heye. Yanî heyûla tiştekî weke ewkeke weke lastîkê ye divezele. Îdî ew dibêjin ev kaînata hewan digo ji heyûlayê çêbûye. Ji heyûlayê ye. Îdî ev vanê ulemayê musulman ê mesela ehlê sunnet gotin kaînat ji cuz'ê la yetecezza çêbûye. Bû şeklî îxtîlaf hene hebûne. Îdî dibê eger îdî di vir de yanî vir de jî Ehmedê Xanê jî dikeve vê meselê. Xwedê rehma xwe li wa ke. Gotiye eger tiştekî pir mucezza bikî, tişkî ku tu zêde perçe bikî, cuz cuz bikî, qebûl nakit îdî mucezza bikî. Îdî tê dereceke wisa ku perçekirinê cuzîtiyê li xwe qebûl nake îdî. Heyûla çunîne edîme edîm. Heyûla yani tişkî tune ye. Yani tişt ev yani yani fîlozofa ji xwe re tefekur kirine, tefekurê bê isbat, bê delîl, ne ku dîtine, ne ku keşif kirine. Ji xwe re mantiqa xwe de tefekur kirine, tişkî wisa hatiye bîra wan, gotine ev kaînata hanê ji heyûlayê ye, eslê wê ji wir e, heyûla hebî hebîye. Îdî ev ya ne rast e. Heyûla tu nîne, edîm e edîm, tune, tune. Dinê kafire yê dibêjit qedîm. Ê kesê ku ji dinyayê bê ev dinya qedîm e, yanî ê ku bibêje ev dinya hanê qedîm e, kaînat qedîm e, ew ya dibe kafir. Yanî kaînat hadis e. Çünkü Xwedê Teala Celle Celaluhu gelek ayet û hedîs û filan û bêvan ku Xwedê Teala ev alem, kaînat, erd û asîman ji tinebûnê xuliqandiye, ev ya heye yanî. Ji ber wê însan wexta ku bêje kaînat qedîm e redda wan ayeta di muxalifê wan ayeta de xeber dide ew jî neûzûbillah kufr e. Ê ku kaînat xuliqandiye Xwedê ye. Quran jî kelamê Xwedê ye loma gotina Xwedê rast e. Meke lec di Luqman û Îskenderî. Di Luqman û Îskender de tê de îxtîlafê neke, xircirê neke. Ji bo wan ne melûm e pêxemberî. Ji bo wan melûm nebûye, îsbat nebûye pêxemberî. Yanî hinek ulema a gotine ku Luqman, Luqmanê Hekîm ku em dibêjin di Quranê de navî derbas dibe û Îskender ku dibê Îskenderê Zulqerneyn felan ku mesele dibêjin ha evana ne pêxember bûne. Yani insanê qenc bûne. Ya Îskender jî te dî ev ku Zulqerneyn yani Îskender Zulqerneyn e ne Zulqerneyn e ew ya jî tê de îxtîlaf heye. Zulqerneyn di Qur'anê re derbas dibe. Di Qur'anê de Îskender derbas nabe, Zulqerneyn derbas dibe. Luqman derbas dibe. Luqman û Îskender, yanî Luqman û Zulqerneyn her du ekserî ulema gotine ne pêxember bûne. Ama insanê salih bûne, qenc bûne, ewliya bûne, kerametê wa bûne falan. Ama ne pêxember bûne. Ama yanî hineka jî gotine Luqman û Zulqerneyn her du jî pêxember in. Îdî Ehmedê Xanê Xwedê rehma xwe lê ke wî Zulqerneyn Îskender hesab kiriye. Îskender hesab kiriye yanî gotiye navê wî gotiye Îskender e. Di tarîxê de Îskender hebûye û gelek ew bûye û dinya ew kiriye û fetih kiriye û falan. Werhasilî ew ya ew ke îdî ji bo wan ne melûm e pêxemberî, pêxemberî ji bo vana melûm nebûye yanî delîleke ku meriv ê pêxember e tune. Tey tiştê ku meriv îdîa bike gere delîl hebe. Wexta delîlek ji ayetê ji hedîsê filan tune be meriv nikare bêje. Melaîk şeyatîn û cinnan û cinnan wucûd. Melaîket, şeytan, cin vana hene, wucûd heye. Yanî wucûda wan heye hebûna da nekî bo bo yîna wan cihûd. Tu ji bo hebûna wan înkar neke. Lewra înkara wan kufr e. Yekî ku bê melaîket tine ne, yekî ku bê şeytanê cinî tine, yekî ku bêje cin tine ne, neûzûbillah dibe kafir lewra vana bi Qur'anê sabit in. Xwedê Teala di Qur'anê de, di gelek hedîsê sehîh de eva tişta hene, melaîke hene, şeytan hene, cin hene. Ji bo yê divê ku tiştê ku Qur'an bêje meriv înkar neke çunku yanî înkara Qur'anê, înkara Rebbê kaînatê haşa weke meriv ji Xwedê re bê tu derewa dikî, tu ne rast bî, tu nizanî. Neûzûbillah. Îdî wekî yêk in ev her du bê şek temam. Di rizqiyetê de helal û heram. Yanî di rizqiyetê de helal û heram yek e. Yanî rizq jî yanî helal jî rizq e ji teref Xwedê ve, heram jî rizq e ji teref Xwedê ve. Yanî insanek rizqê xwe taleb bike ji helal taleb bike wê Xwedê ji helal bidiyê û ji heram taleb bike wê Xwedê rizqê wî ji heramî bidiyê. Yanî rizqê heram jî ji teref Xwedê ve tê dan û rizqê helal jî ji teref Xwedê ama tercîh di destê însan de ye. Însan ji xwe re li rizqê helal bigere wê Xwedê ji helal wê rizqê wî bidiyê, li heram bigere wê Xwedê ji heram rizqê wî bidiyê de. Bi sebeb wê însan gunehkar dibe. Yanî wexta ku ji heramî rizq bicivîne û bixwe gunehkar dibe ji ber ku ew tercîh dike. Xwedê Teala Celle Celaluhu riya helal û heram her du jî ji însan re misade kiriye. Yanî misade kiriye yanî ya însan kare her duwa jî mana misade ne ku helal kiriye. Yanî misade kiriye yanî însan ew qabiliyet Xwedê daye însan ew qabiliyet daye însan ku rizqê xwe ji helal bixwaze ya ji heram bixwaze. Ew îrade cuzê îxtiyarî Xwedê daye însan. Îdî yanî hinek van ulemayê Mu'teziliya wan gotine tişt ê heram ne rizqê ji teref Xwedê ve ye. Ê heram ne rizqê ji teref Xwedê ve ye. Gotiye ê helal tenê rizq e. Ê ev jî tebî şaş e. Çunku li ba wan ew dibêjin xulqa şerê şer e. Yanî xulqandina nebaşiyê şerê gotine şer e. Halbukî xulqandina şerê ne şer e. Kesba şerê şer e. Yanî insanek çunku Xwedê Teala gava tiştekî dixuliqîne ew tişt qenc e. Gelek tiştê faydelî tê de hene. Mesela av tiştekî qenc e ama ku rabe yek serê yekî bêxe avê wî tê de bifetisîne ev e bû şer. A ev ew şerê hanê erê wexta ku Xwedê serî wî dixe avê û rihê wî Xwedê wî rihî distîne. Lê belê ew însan tercîha wî gunihî dike. Ha ji ber ku însan ew li wê avê li xwe dike şer û guneh. Mesela ew dike ji bo wê mesûl ew e. Yani rih standina ku Xwedê rihê wî însanî bi sebeb avê distîne ew ya yani ne tişkî şer e. Lê ew însanê ku radibe wê îrada Xwedê dayiyê de û radibe di xerabî di bêemriya Xwedê de îstimal dike, a ew şer e. Ha, îdî ji bivê îdî ev rizq jî wisa ye. Îdî yanî ji helal ve ji meriv rizqê xwe ji helal teleb bike, Xwedê ji helal bide, meriv ji heram teleb bike, Xwedê ji heram bide. Rizqê helal jî ji teref Xwedê ve ye, rizqê helal jî ji teref Xwedê ve ye. Helal û heram tev ji teref Xwedê ve ye. Wekî yêkin ev her du bê şek temam. Şek û şüphe divêtin her du yekin di rizqiyetê de helal û heram. Bibêjim te fedla sehabê Resûl. Ez te re bêjim ji eshabê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem kîja fazîleta yanî kîj kî mestir e kîja sehabe ji kîja sehabeyî mestir e fazîleta wan ez ê ji te re bêjim. Bi can bike bawer bi dil ke qebûl bi canê xwe bawer bike bi rihê xwe bawer bike û bi dilê xwe jî qebûl bike. Îdî ê ewil Ebû Bekirê Sidîqê yarê Şefîq Yarê Şefîq ew e saniyetneyn di xarê Refîq. Ê ewil sehabiya ji tevê sehabiya efdaltir û meztir Hezretî Ebû Bekir e. Ebû Bekirê Sidîq. Yarê şefîq e yanî yanî dostê pêxember e û û yanî şefîq û yanî yanî dostekî bi şefqata bi rehme weya xwe dostê şefîq e ku pêxemberê me yanî dostê pêxemberê me ye. Ew e saniyetneyn thaniyetneyn idhuma fil gharî di ayetê re derbas dibe di Quranê de. Thaniye thneynî ku yek ji ê di dua bû wexta ku di şikeftê de bûn ev ayet bû şeklî ha ew ê ku bi pêxember re di şikeftê de bû ve pê re hicret kiriye ha ew ya Hezretê Ebûbekir bûye. Xwedê Teala di Quranê de behsa wî kiriye. Ji ber vê nuqtê ana yekî ku insanekî te dî hinek kêmasiya nisbetî Hezretê Ebûbekir bike erê dibe fasiq lê belê nabe kafir. Yani te dî te dî yani qusûr ne ku Hezretê Ebûbekir de tune ne. Dî ew jî insan bûye qusûrê wî jî dibe ku hebin. Lê belê tişne ku îftîra bike û qusûra nisbetî wî bike ew tiştê û vir be. Mesela pê dibe fasiq. Weya xwe en az bi hindikayî ji ber ku xeybeta sehabekî dike, xeybeta insanekî dike, normal pê dibe fasiq. Lê belê wexta inkara sehabiya wî bike ad pê dibe kafir. Ku bê Ebû Bekir ne sehabe ye. Çunku isbat bi Qur'anê sabit e ku sehabî ye. Ha rabe inkara sehabîtiya wî bike a ew pê dibe kafir. Am ama hine qusûrê dî nisbetî bike nabe kafir ama dibe fasik. Lê belê wexta ku inkara sehabîtiya wî bike a wê dibe kafir çunku bi Qur'anê sabit e. Îdî di xarê de refîq bûye yanî di şikeftê de hevalê pêxember bûye sallallahu aleyhi ve sellem pê re hevaltî kiriye. Ji ewel di fedlê ser Amed ew e yanî ji ê ewil di fezîletê de di qenciyê de di meqamê bilind de ê ewil ew ke yanî Hezretê Ebû Ebûbekir e. Yanî serê defterê di ê ku nivîsandî ê ewil ew e. Yani dûr de reîs ew e. Kerîme û sahib keramet ew e. İnsankî qenc e, insankî kerîm e û xwedî keramet e, gelek kerametê wî hebûne. Yani wî şeklî li pey wî bi heq Umerê dîn penah. Di pey Hezretê Ebûbekir de Hezretê Umer e di fezîletê de li gorî eqîda ehlê sunnet û cemaet li pey wî bi heq Umerê dîn penah. Ê ew Umerê ku muhafizê dîn e. Yani melce û muhafizê dîn e. Ew di pey re ê ku di heqiyê ê ku fezîleta wî zêde ye ew e. Bi fethê duwî şane xwendkar û şah. Bi fethê ku wî kirine, fituhatê ku kiriye, tu dî gelek fituhat kirin yanî. Xwedê Teala ser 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 destê wî Îslam ezîz kir. Hem Fars împaratorlixî ji binî rakir, Sasanî Faris mesela ji binî rakir û û hem jî mesele ê ewkê jî ê Rûm jî ê Bizans jî Şam berê paytexta wa bû ji wan stand û gelek ew kişt heta çûne mesela Îstanbulê wî şeklê hê hê zamanê sehaba de yanî sehaba dora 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 Îstanbulê girtin. Bi wî şeklê hanêkê yanî gelek fituhat Hezretê Ebûbekir kirine bi wê fituhatê wî xwendkar û şah tev kêfxweş bûn. Xîlafet kemer bû mecala wî best. Ji hukmê wî pişta muxalif şikest. Yanî xilafet kemerek bû. Xilafet weke qayîşekî weke kemerekî li pişta wî nakê ku hate hate girêdan. Ji hukmê wî pişta muxalif yanî ji hak wexta ku bû xelîfe ji wê xelîfetiya wî pişta muxalifa şikest. Li pey wî ye Usman bi heqê Hekîm. Di pey Hezretî Hezretî Umer de Xwedê radîbûna xwe li wa ke di pey re Hezretî Usman e. Yani di xelîfetiyê de ew e ew xelîfê sisiya ye û di fezîletê de jî ekserê ulema a ehlê sunnet pirê wan gotine di pey wan re Hezretî Usman e. Bi heqê bi heqê Hekîm. Yani wî. Li pey wî ye Usman bi heqê hekîm ew heqê ku Xwedê Teala dayê de û xilafet û ew di ilmê elîm û di hilmê helîm. Yanî insanekî di ilmê de zehf alim bûye. Li pey wî ye Usman bi heqê hekîm di ilmê elîm û di hilmê Di di ilmê elîm û di hilmê helîm. Ey li pey Hezret Hezretî Umer Hezretî Usman e bi heqê ku Xwedê Teala ew Rebbê ku hekîm e ev ew daye we ev xelafet kire qisme qismetê wa. Di ilmê de Hezretê Usman yanî pir alim bûye û di hilmê de jî pir helîm bûye. Ji kerra rê efdaltir e bêguman. Bêguman ev e îtîqada me der heqê wan. Ji Hezretê ji Kerrar yanî Hezretê Elî. Yanî Hezretê Usman ji Hezretê Elî efdaltir bûye. Di vê de şüphe tine. Îtîqada me di heqê wan de ev e. Tabi di nav ulemaa de ekserî ulemayê ehlê sunnet gotine Hezretê Usman daha efdal bûye ji Hezretê Elî. Ama hinek ji ulemayê ehlê sunnet bi xwe jî gotine Hezretê Elî daha efdaltir bûye. Bu şeklî îxtîlafeke ew heye ama ewka quwetlî ku dibêjin Hezretê Usman ji Hezretê Elî daha zêdetir efdatil bûye meqamê wî. Tabi paşî jî Xwedê zane. Ji kerra re efdaltir e bêguman ev e îtîqada me der heqê wan. Di pey wan Elî sahibê Zulfîqar, di pey van her sê xelîfê pêşî de Hezretê Elî ye xelîfê çara û di fezîletê de jî ew tê ji va sehabiyê dî efdaltir e qenctir e. Di pey wan Elî sahibê Zulfîqar ew Eliyê ku xwediyê Zulfîqarê ye. Ew yanî Zulfîqar ew şûrê diçiqil ku jê re dibêjin Zulfîqar. Siwarê li Duldul şehê namî da siwarê Duldulê bûye şahekî yanî padîşahekî insanekî namîdar bûye yanî bi nav û deng bûye bûye. Hezretê Elî ew yanî ew di peyva Her sê xelîfê dî de ew e yanî ê efdal û ji va sehabiyê dî temama efdaltir e. Tefewuq li ser yê dimayî heye. Ew li ser van sehabiyê dî di seriya va sehabê dî mayî de seriya tevare ye di fezîlet û qenciyê de. Bi me'na birayê Resûlê me ye. Ev jî bi sebeb ku Hezretê Elî birayê pêxemberê me ye. Lewra wexta ku mihacir çûne Medînê, Resûlullah sallam di nav mihacira de û di nav ensariya de biratî çêkiriye. Îdî ê Hezretê Elî Pêxemberê me kesî ku ji nav ensariya yekî teyîn bike û bibe birayê wî ew ewk nekir. Hezretê Elî ji Resûlullah got ya Resûlullah got ka te kes ji min re nekire bira. İşte Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem got birayê te dinya û axiretê birayê te ez im. Wekî dî de jî yanî ku di munasebeteke dî de jî Resûlullah gotiye Ti ji min re weke Mûsa ji Harûn re çawa ye? Te dî çawa Hezretê Harûn yanî birayê Hezretê Mûsa bûye? Gotiye tu jî bi wî şeklî birayê min î ama tu pey min re pêxember nayên. Yanî tu pey min re nebî tine ne. Yanî yanî te dî ew bî te dî Hezretê Harûn ew bûye. Yanî Hezretê Harûn pêxember bûye. Îdî ku bigotana tu ji min re weke Hezretê Mûsayî dibû ku yanî insana fêm bikirana bigota weke ku Hezretê Elî jî pêxember e weke Hezretê Harûn. Îdî pêxemberê me got got na got got dibe tu pey min re nebî tine ne yanî mana wê tu ne pêxemberî ama tu birayê min î. Bi vî şeklê hanêkê Hezretê Elî pêxemberê me ji xwe re wî biratî qebûl kiriye bi vî bi vê ewkaha jî Hezretê Elî insanekî zehf xwedî fezîlet bûye ji van sehabiyê dî teva meqamê wî bilindtir bûye. Şefaet em li vê dê bisekinin. Mesele meseleke ew ke nû hat li vir li vir bernama me bes e. Zemanê me nema. Xwedê Teala tewfîqa me tev de bide ji a rast re û Xwedê Teala eqîda rast bi me bide hînkirinê, me li pey bide ajotinê û Xwedê Teala me ji xêr û bereket û şefaeta va sehabî û xelîfê Îslamê Xwedê Teala me mehrûm neke. Hûn tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.